پشتی چند مهان راوستاندنا دانوستاندنین کردی لروجاوای کردستانê ji ber kiryar û binpêkirinên pêdê û lêdwanên Aldar Xelîl serokê şanda pênekê di danûstandinên kurdî bê enekesê re di dermafê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye û pêşmergeyên leşkerê roj de ku ew yek rastiyeke pir zelal e. Her kes li Rojavayê Kurdistanê îdî ev siyaseta durûî nas kiriye. Di hevdîtinekê de ku roja şemiyê dehê Nîsanê di ser û pala pêdê bi navê gotara heftiyê hatiya belavkirin. Careke din serokê şanda pênekê dubare hewl dide raya giştî bixapîne û sifkatiyê bihêşê gelê Kurd bike û dibêje ku danûstandin ji aliyê enekesê ve hatine rawestandin. Helwêsta enekesê bi şêwazekî ne siyasî û dewlematîk pesend dide. Ana xebata itîfaqa navbera PNK û enekesê de hema ev çend mehin nêzîkî 5-6 mehayî sekiniye û mixabin yani sedem jî tarafê enekesê heta niha hîn nehatî ser masiyê û neniştiye. Me ji aliyê xwe de me pir cara di deverên fermî de jî û me daxuyanî jî dane û me gotiye em amade ne ji bo diyalogê û em tijarî xwe ji ber nedayî paş heger pirsgirêk hebin jî em ser masê çareser bikin. Yani wisa xeydandin û nehatina gel hev ne şêwazekî diplomasî û ne şêwazekî siyasî jî ne şêwazê çareseriyê ye. Bêguman hinek mijar hene xal hene wekebdû nafikirin. Lêdwana serokê şanda pênekê berûva jî rastiyan careke din hewla armançkirina enekesê û tomatbarkirina wê bi rawestandina danûstandinan tê. Bê ku rastiya tomet û sifkatî û lêdwanên xwe yên ku herdem armanca enekesê û pêşmergeyên roj dike bi zelalî bidexuyanî. Herwiha di beşekî din de ji lêdwana xwe dibêje ku enekesê û pênekê li ser nerîna siyasî berîn ha li hev kirine û bilge hene. Rawestandina danûstandinan ji aliyê enekesê ve sedema wê ne girêdayî nerînên cuda yên her du aliyan e. Lê sedemna enekesê yên cuda hene ku berûva jî wêyekê beriyan ha lêdwaneke din de êrişî Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye kir û bi xiyanetê tomatbar kir û got ku her rêkeftinek li gel enekesê xayintiyeke ji xwîna şehîdan re. Herwiha pêşmergeyên roj jî bi çeteyan pesenda û bi zelalî dijatiya xwe li beramber enekesê û danûstandinan daxuyanî. Çareseriya ew em bên li beramberî hev li ser masê rûnên li wir û guftûgû bikin û pir xalên goberê jî dalî nêrîna siyasî de esas me li hev kirî. Yani ana tu pirsgirêkekî gibêjin nerînê me siyasî û wekî din ne wek hevin ji bo wê em nayên tune ji ber dalî siyasî di ser belgeya siyasî me li hev kiriye. Ev isbat dike got heger yek ji xweşber itîfaqê bide alî hüccetek min derxe hüccet ne siyasî ne nerîne tê wateya got ev dibin hüccetên cuda cuda û ew jî gerekê nebin sebeb li pêşiya rawestandina vê diyalog. Di dawiya daxuyaniya xwe de serokê şanda pênekê di danûstandinan de di hewlên xapandinê de berdewam dike û dibêje ku rêveberiya xweseriya pêdê ew agehdar kirine heta niha ew li hêviya encam û serkeftina danûstandinan e da ku hilbijartinên xwe li gor wan bike tevlî ku her kes dizane pêdê xwedanê biryarê di pênekê de ye û pêdê li ser zarê serkirdeyên xwe her dem enekesê armanc dike û rêgiriyê li pêş serkeftina danûstandinan dike. Ji ber rêveberiya xweseriya demokratîk jî ana dawêl me dike. Yani rêveberiya xweser dibêje got dema wê hilbijartina hatî û derbas bûye dixwaze hilbijartinê xwe bike lê ew jî li hêviya me mane li hêviya itîfaqa Kurdî mane. Em bi wan re wilo bitefeqin wek ew dixwazin yani wek enû em xiyanetê bi baweriyên xwe re dikin. Em xiyanetê bi qenaetê xwe dikin. Em xiyanetê bi xwîna şehîdê xwe dikin. Lêdwana serokê şanda pênekê ji bo danûstandinên Kurdî piştî rojekê ji hevdîtina David Braunstein balyozê Amerîkiyê nû ji bo Rojavayê Kurdistanê ango bakur û Rojhilatê Sûriye wekû têbnavkirin. Bi enekesê re li baregeha wê ya bajarê Qamşlo hatiye ku di civînê de desteya serokatiya enekesê ji şandeyê Amerîkî Braunstein re behsa rêgiriyên li pêş berdewamiya danûstandinên Kurdî û binpêkirinên pêdê û çavaniya çareseriyê kir û binpêkirin û pirsgirêkên tê nekirin jê re veguhestin û tekez kirin. Herwiha balyozê Amerîkiyê nû ji bo serpiriştiya danûstandinan ji aliyê xwe ve tekezî ser pêwandiya Amerîka li gel enekesê û papandiya wê bi çareseriya siyasî li Sûriye û garantiya cîbcîkirina her rêkeftinekê di navbera enekesê û pênekê de kir. Çalakvan û şirovekarên siyasî dibêjin siyaseta pêdê a dualî û durûî îdî xweş xuya ew nematkare kesî bixapîne. Ji dema danûstandinên Kurdî dest pêkirine heta niha ew bi lêdwanên xwe armanca danûstandinan dike û dixwaze bi çi şêweyî be biroxîne. Lê di beramber de diriya medyayê re rastî û helwêsta xwe berûva jî dide xuyanî. Enekesê bi wê yekê tomatbar dike wekû hewlekê ji xapandina gelê Kurd û cemawerên enekesê û
sivkatiyê bihişê gelê Kurd re wekû tekeziyekê serweyekê hîn bin pêkirin û revandina zarok û leşkerkirina wan û revandina kadr û alîgirên enekesê partiyên wê berdewam e ku di demeke nedirêj de endamê Encumena Herêmî ya Pedekesê jî di dêrikê revandine hetanha çarenvîsa wî nediyar e pirsjînha ew e di çi seqayê de rêveberiya peyedê û hilbijartinên xwe bike eger hetanha her kesê neb siyaseta wê ya tekalî re her wiha çalakvan siyasetmedar zarok û zarokayetî têne revandin û mav jî bin pêkirîne.